Rojavayê Kurdistanê de van tîcarana mala millet xera kirine, millet xebisandine, millet hin nekirine. Li kîlok birgûr raciyê û kîlok birinc raciyê û çend xiradê din jî pê raciyê te dî ku maaşê xwe mehane te gişt ji bawî danî û tê derkeve ew xiradana îstixwakê têra te nake. Ji ber çi? Ji ber îstixlalê û ji ber serê bilind. Serên danînê agir e, nayê qebûlkirin. Maaşê te gişt mesela navê çî 50,000 e, te dirê te dikeve hindir de di sê çar xirada dibe ji te dibe ka 100,000 ê mala te xera kir. Tê her ê mayî deyn bike heya gotî bidê. Tê maaşê di meha di mehekê bide û navê çî di wê mehan de jî îstixwakê têra te nake ew xiradê gote kirî. Tiştekî muîbî yanî. Şerê ku münafesetê neyê ev şexsana îstixlalê. Lê ana ez dixwazim helekê biçûk bînim ku kam çawa karin vê meselê hel bikin. Ev gotina min taybet ji îdara zatî re. Îdara zatî kare vê meselê hel bike طريقekê din. Wextê ku nikaribe seyterê ser van şexsa bike û ferda se'ra bike û se'ra bisebitîne nexwe طريقa münafesê heye. Hûn karin sûqekê vekin ji bo münafesê. Wê çawa hene wê mecbûr bibe evê tacir serê xwe daxe ji bo münafesê bike. Ji bo ku bidaeta xwe jî binefixîne û bişuxul. Îdara zatî jê tê xwestin îro ro wek sûkekê veke ji bo mewadê xîzayî. Heme istilzamatên malî ê mehane bişî tê xwe derê de bi serên remzî, bi serên arzan, bi serê cumlê jî bidin. Xwe bi merkeza hanê ne merkezekê ticarî ya ji bo fêdeyînana. Ev merkez bi taybet ji bo vî gelê han. Ji bo ku em hepkî li ser vî gelê han sivik bikin. Û şalîkî din de jî hûn ê bihin ku ev bêjiyê hanê evê tacir serê xwe dîsa daxe û bike bi serên münasib ji bo ku millet cê jî bikir. Ya jî wê evê han mecbûr bî sûkê derkeve wê her tişê xwe bigire. Fehmid vê derê wilo wilo wê îdarel fêdê be ku heger alî gel bî. Yani ez dixwazim karek wilo bêkirin ku em alî gelkin tê de. Wek şexsekî destê min dernakeve lê ez bawerim destê îdarê ev şeya xweşkayî derkeve û karibî çitî bike bi rehetî. Meber destê wan dene karin xirada derbas kin, karin bi se'ra erzan bikin, nan pê bê ser çawa bi cumlê bê firotin, karin şexsna esker leşkera devêla ku eskeriya xwe di cê eskerî dibikin wan werin wê derê û bela di wê derê dibişuxulin şuxulandin. Wilo hûn ne mecbûrin amila jî bişuxulînin hûn wan eskerê xwe didin bişuxulandin kar kirin û ji alîkî din de jî hûn karekî pîroz bi wan dikin. Hûn fêdê li gelê xwe dikin. Ve yani gelek helûl hene ez bawerim inu hûn karin bikin, hûn karin alîkariya gel bikin divê de hûn karin bihin ku ser gel sivik bibe. Û ev şexsê evê millet jî weke mesela şexsekî ji gel ne mecbûr ku her baş şexsekî bişuxul bi se'rekê mirî mesela 50,000 bide ji devêla ku 100,000 bide. Yani heq destê wî 100,000 wê 50 bide û ev şexsan mecbûr dibe bişuxul ji ber ku gepa nanê xwe dixwaz bînin. Fem hepkî îstixlalê xwe dikin divê gavê han de. Her çi jî bi hevdûv girêdayî. Yani hûn ev merkeza han vekin hûn alîkariya gel dikin gelek alîna din de jî ez naxwazim geleka bînim ser ziman ji ber ku wê ev vîdeo gelek dirêj be û ez naxwazim dirêj be. Ez dixwazim ev vîdeo han rastî tirax bibe ser îdara zatî û îdara zatî vê mewduê han biraciîne û xweşik tê bifikir. Ez bawerim ev gava hanê gelekî baş be wê fêdê li gel jî be wê fêdê li îdarê jî be. Yani îdare îro ro dibîne ino millet çawa rat bidîjî wê dibêje ino ser bihane em fetisîne em birîne û ne bixêra ê Ewropa bana em ê li vê rê mirbana ve xwedê neke xwedê emrê dirêj bide her kesî lê em dixwazin îdara me zatî milletê xwe alîkar be ku tiştekî wilo veke ku heger millet nefetise. Em dibînin vê çawa ihtikar çê dibe di hundirê Rojavayê Kurdistanê de û em dixwazin vê ihtikara hanê giştî bisekinîn. Hin nebikin. Ve em ê nikaribin hin nebikin bi yek car lê em karin em hepkî wê tehedê wê bisekinin. û gelek spas ser guhdarkirina we wes we gelek spas dikim.